Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim Cinêfê li cem mêvanê xwe Mamosta Îbrahîm Biro endamê Desteya Danûstankara Sûriyê her wiha endamê Nivîsgeha Peywendiyên Derve ya ANKS'ê ku di heman demê de endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriyê ye. Mamosta Îbrahîm dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Di yekem roj de çar xal hatibûn pêşkêşkirin. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behsa wan xalan tu ji me re bikî ka ew xalên ku hatine pêşniyarkirin û pêşkêşkirin çi bûn? Roj baş, spas ji bo temaşevanê we. Bi rastî yanî wek rapora we hat xwendin, rast e çar xal hatin pêşkêşkirin. Lê ew çar xal wê di çar roja de bêne nîqaşkirin. Îro tenê xala civaka sivîl ya nêzîkî hikûmeta Sûriyê a ku li ser meselê ew ê da yanî wan di pêşkêş kiriyê wê ew tenê axaftin li ser çê bibe ew xala wan jî eva negirêdayî bi xalekî destûrî ve aslan yanî dibêje ji bo ew uqubatê qesrî yê ku bi zorê li ser alîkî tenê hatine stendin wê çawa rabin wêna ew yanî xalekî siyasiyê ne destûriyê lê em bawer dikin ewan ev xala han pêşkêş kiriyê ji ber yanî rewşa rejîma Sûrî di rewşekî xerab de yê û bi taybet jî di vê dema dawî de ge meselê uqubatê Qeyser hinekî ew yanî deverê yanî yê muaredê jî yê qesedê jî hinekî jê hatin istisnakirin. Ew redfe'lekî li cem rejîmê ge evê bi yanî civaka sivîl ku pêv girêdayînê îro vê xala han guftûgo dikin. Û her wiha sibe wê rejîm jî xala xwe ya ku girêdayî bi parastina muesesatê dewletê û roja sisiya jî ew ê a opozisyonê yî li ser yanî wek bê nav lê dikin simû destûr in û destûr di ser her tiştî re yê. Û roja dawî jî xala gelekî giring û muhim ya ku civaka sivîl ya nêzîkî opozisyonê yî ewa edala el-întîqalî ye. Yanî merhela veguhastinê de ew çawa edalet tetbîq bibe ew xale a giringtirîn xalê di vê gera han de bê axaftin. Yanî ev çar xalê îro hatine pêşkêşkirin ji bo çar rojan e û roja pênca yanî wekî lêvegerekê ji her du aliya de ji her sê aliya de yê rejîmê û yê civaka sivîl û yê opozisyonê karibin nerînê xwe li ser van xalê hev binivîsînin. Belê. Mamoste te behsa wan çar xalan kirin nexasim rêkarên tund em bêjin îcraat el-qesriyê ku civaka sivîliyê bi ser hikûmetê ve pêşkêş kiribûn. Tu karvedan, tu helwêst derketin gelo ji aliyê em bêjin opozisyonê yan jî civaka sivîl yên ku bi ser ne li ser rejîma Sûriyê ve? Aniha ji xwe komîta destûrî ez dibêjim belkî heta berî kêlîkê berî demek kurt jî hîn di civatê de bûn. Ji xwe heta gi civata denê em nizanin çi mudaxelat û ew çêbûne. Nûnerê me jî ji xwe di wan civata de mamosta Kamîran beşdar e. Lê li dervî civata zelalî yanî gorî me me xelkê din dîtine yanî yê ku hatin li vê dekê çi meselen kesên yanî siyasî bin yan jî yê nûnerê dewleta bin ya ew bin hinek bêhêvîbûn heye Ge yanî ev gerê gi çê dibin wekî hemû gerê berê yanî tiştekî ge bingehî ge bi re ji destûrê re bê nivîsandin ew hêviyê wilo mezin tune ne heta niha. Belê. Mamosta em bêjin pêşniyara opozisyona Sûriyê El-Edale El-Întîqaliye bêguman xaleke geleke girîng e. Yanî opozisyonê çi ji wê re amade kiriye wê çawa vê yekê gotûbêj û gengeşe bike? A opozisyonê enwanekî din e, simûd destûr e. Yanî destûr di ser hemû muahedat û desat ser muahedata û ser qewanîna re ye. Lê a. Civaka sivîl ya ku nêzîkî opozisyonê ye ew edale întîqaliyê ye. Edale întîqaliye giringiya wê di ku de ye? Ge ew tiştê ne di şoreşa Sûrî tenê de çi zilmek û te'dak û dûrketinek ji xelkekî Sûrî re di tarîxa vê dewleta Sûrî de hatibe kirin û bûbe sebebek ge xelk bi vê şoreşê rabûnê, divê yanî ew tiştana bên guftûgokirin çawa di destûrê de xalên bên danîn ge xelkê derer li wan bûyê tawîd bibin yan jî çawa di destûrê de demanat bên danîn ge ew tiştê xerab carekî din dubare nebe. Taban ev ne girêdayî bi rejîmê tenê be belkî yanî di dema berî şoreşê de evaya bêhtir di gunehê rejîmê be lê di dema şoreşê de hingî wextê edalel întîqalîye çê bibe kê gunehkarî kiribe û li ser isbat bibe yanî mefrûd yanî bê muhasebekirin ji alîkî di de ê derer lê bûbe bê tawîdkirin û ji alîkî di jî yanî demanat çê bibin di destûra pêşerojê de ge ew tiştana tikrar nebin, dubare nebin. Gelek spas ji bo Mamosta Îbrahîm Biro, endamê Desteya Danûstankara Sûriyê, her wiha endamê Nivîsgeha Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.